Digel hatina cejna Remezanê polîsên Duhokê gerentiyê didin welatiyan ku aramiya Duhokê parastiye û ji welatiyan jî dixwazin alîkarê cêbecêkirina plana rêveberiya polîsên Duhokê bin. Mefrezên gerok dê li hemî bingeha hebin anku sinorê her bingehekê mefrezên xwe yên gerok hebin bi trombêla û her wisa bi piya jî. Beşê polîsên zêrevanî dê parastina dam û dezgehên hikûmî ketin û berdewam dê di karî de bin efser û karmendên wan. Beşê polîsên nehêlana gunehbariya parastina aramiyê anku berdewam efser û polîsên wan û her wisa hemî karmendên wan dê bi cilûbergên medenî li nav tax û kolanên parêzgeha Duhokê di balavekirî bin. Sererayî vê çendê mefrezên gerok bi trombêla dê hebin berdewam bo parastina aramiyê. Hevdem hatinoçûna Duhokê jî plana sê rojên cejnê radigihîne û tê de amadebaşiya polîsan nîşan dide ku bi rengekî ew ji cejneke ayînî bêbar bibin lê rê nedin cejna welatiyan rêkxistî nebîn. Li hemî trafîklaytan de ev sala dîsan polîs zêde dabîn kirin wekû salanên pêşû. Ji ber ku kareba em bînin ya ya niştîmanî belkî li astê pêdivî de nîne. Her çende kareba taybet jî hatiye kêşan lê bo yekê gîr û giriftên trafîkî kêmtir bin, rêxistina kabijîn û xawên bo hemî şofêra bête dabînkirin. Tîmên gerok hatine dane li nav tax û gerekan de ji ber ku gelek dibînî zarok mijilî şîrînahiya û dîsan deyk û bav çavdiriya zarokan nakin. Lewa em di milê deyk û bav wek polîsê hatinoçûnê xizmetê pêşkêş dikin. Efserên kerta û dîzdebarî vê çendê. Efserê nobedar hatiye destnîşankirin seranserî parêzgeha Dokê. Hobên vekolînê dê di erkê emikdar de bin bo her nivîneka neyasayî yan. Beriya du rojan jî sexlemiya Dokê amadeyiya xwe ji bo saziyê ragihandinê nîşan da ku di cejna îsal de wan 35 tîmên gerok li nava kolanan de hene û li mîhwerên pêşmerga jî 15 tîm wê cêgîr bibin û di amadebaşiyeke timam de ne. Me 33 tîmên saxlemiyê pêk înayn ku 18 wana dê li nav tax û gerekan bin da ku xizmeta welatiyan bikin eger hat û tûşî nexweşiyekê bû dişên peywendiyê bi xizmeta 122 kin. Her wisa me 15 tîmên dîtinên pêk înayn ku berdewam di nav sengerê pêşmergeyê de bin bo hindê ku her pêşmergeyekê tûşî rêdanekê bîtin. Dê xizmeta wan hête kirin li wê re. Digel da ku berdewam aware û penaber li Duhokê zêde dibin û tomarkirina wan li sexlemî û polîsê û hatinoçûnê zêdetir e. Li gorey zanyariyan li ser astê polîs û hatinoçûnê berrawil digel Remezana sala par rodan kêm bûne. Bi rengekî rûdanên hatinoçûnê di Remezana sala par de 102 rûdan bûne û digel 91 birîndar û neh miriya. Lê di Remezana îsal de 87 rûdanin û 74 birîndar û heşt mirî. Û li goreyî pêşbîniyên her sê rêveberiya her sê roj lê cejnê jî wê amar ji salên çûyî gelekî kêmtir bin. Ji Duhokê Xetab Amar, NRT.